Zêdetir ji 4 mîlyon welatiyên Iraqê li derveyî welat dijîn û li gor biryara hikûmeta Iraqê ew nikarin beşdarî prosesa hilbijartinên perlemanî bibin. Vê yekê dilgiranî di nava wan welatiyan de çêkiriye. Prosa demokratî ew e ku hewlatî beşdariyê biryara siyasî da bidet, ew e ku dengê xwe bidetin. Eger dengê xwe nedetin çi mehna hindê înîtin ku ev e sîstemeke demokratiye. Her carekê li bin hêcetekê çar prosêt hilbijartinê perlemanê Iraqê hatîne kirin. Her carekê sîstemekê înayetê da. Ji bo hindê ku dengê xelkekî kêm kin, dengê mezhebekî zêde kene. Ku her çar hilbijartina Kurda dengê êkê înay ji derve, Kurd yê mutehemise bû demokratiyetê, vê vî mafî ji dest nedetin, 400-500 kîlometra çû beşdarî hilbijartina dat kir, xelkê wan netat dît ku xelkê wan nahêtin, divêtin vî dengî jî dît namina kesayetî ew e ku zulmeke li qaîma Kurdî dikin. Li Almanya û li her xulekeke hilbijartinên Iraqê 5 bo 6 bingehên dengdanê têne vekirin. Lê tirsa welatiyan ew e ev biryar bibe weke yasayekê ku êdî tu caran hilbijartin li derve çênebin. Heke vê car çênebin careke dî şik ihtiyacî çênabin. Ew wekî metirsiyekê ya ser me Kurda hey lêra ihtimalata nadene me, heqê me Kurda nadene me ya. Me divêt em qewet biçînet dengdanê da û dengê me hinda nebit û em qewet biçînet Bexdayê da û di xerdera da em heqê xwe Kurd diyar keyn. Milyona a milletê Kurd wê ji derve ye, eger bi heqê intixabatan nebit erê pa ka demokratiyeta nûke ew jê behs dikin. Li vêrê netîca dimayekê divêt kursiyekê milletê Kurd di Parlemana Iraqê de kêmtir bit da bi keyfa xwe bişên wek wa bivêt. Wek nûke mesalêt malî û mesalê siyasî hemî dijî milletê Kurd e. Iraq biştem welatek demokratî ne û sefaretê xwe deynayên Almanya û gelek Kurd û gelek Ereb û Iraqî am ji kêl vêrê heyn. Kes neşit her wextekî hindek bişolin hindek ewîtine biçin Iraqê dengê xwe bidin û bên. Iraq ji wek dewletek demokratî dîv sefaretê xwe rewenkê xwe yê Ewropa bi kar bînin cih bînin dî wek welatek demokratî em li vêrê biçin ser sindoqa û dengê xwe bidin û ne hewce kes Iraqî li vêrê lê bidit biçit Iraqê û bêdve û ewî dî li vêrê bi wan nêzîktir e wekî dî jî lazim îhtilafê bi sefaretê xwe dikin. Sefaretê wan li Frankfurt heyn, Berlînê heyn ew jî wek her wek van welatê di vê dinyayê hemê bila li vêrê çi her herêk demokratî bit keyfa xwe yê biçit yê biçit yê neçit bes bila hebit. Em pişt vî tiştî ne hebit. Dawî hilbijartinên Iraqê li Almanya hatine encamdan, lîstên Kurdistanî li pêş bûn. Bi taybet ya Partî Demokratî Kurdistan ku yekem bû li ser astê Iraqê. Kawa Mihemed Emîn, Kurdistan 24, Duisburg, Almanya.